Herçende gelek zanist di nav evan pertûkan de ye, lê ji ber krîzên darayî û derkeftina amîrên elektronî mîna kompûter û mobayîl û nêtê xelk kêmtir qesta kirîna pertûkan dikin. ئەو قەیرانە تەئسیری هەبوو لەسەر خوێندنەوەی تاکی کورد، ئەویش دەبێتە هۆی ئەوەی کەوا ئەگەر هاتوو داهات یانی نقود لەلایەن کەسەکان کەمی کرد ئەوا ئەوەندەی گرنگی بە بابەتەکان و پێداویستیەکانی تر دەدەن ئەوەندە گرنگی بە کتێب خوێندنەوە نادەن. Dihê gotin، Zêdetir bixwîne zêdetir dê zanî û şehrezayê dinya û gerdûnî bî. Çunkî nezanîn dibîte egerê torebûn û neviyan û nexweşiyê û dibîte egerê hemî tundrewî û şerekê. Xwendin êke ji fakterên herî mezin ên pêşkeftina her welatekî. Her welatekî zêdetir xwendin hebîtin pêşkeftinê pitir bi xwe ve dibînîtin. Nimûne jî gelek in di welatan de. Niha em di nav bazarê xwendinê de ne, bazarê firoştina kitaban de ne. Welatî serdana kitaba dikin û xwendinê dikin. Bo zanyariyên zêdetir em ê şine def welatekî heye ger bi me biaxivîtin. Bexêr bê birayekam spastan ekem. Wela şi'r û roman û ew ştane dixwînim û babetekan zîyatir ewana ne. لەبەر ئەوەی ئەوڕۆ مەعیشەت کەمە خەڵک زیاتر سەرقاڵی بژێوی ژیانی خۆیتی نەک کتێب خوێندنەوە بەس ئەوەی دەرفەتی هەبیتن ئەتوانی بخوێنێتەوە ئەوەی دەرفەتیشی نەبیتن ئەوە جیاوازە. Li dû vekolînên zanistî ku li ser xwendinê kiriye, her 20 kesên ereb di salekê de pirtûkekê dixwînin û her kesekî brîtanî heft pirtûkan dixwînîtin û her kesekî îsraîlî salane heft pirtûkan dixwînîtin. Û her Emerîkiyek jî 11 pirtûkan dixwînîtin. Li welatên erebî pirtûkek ji bo 350,000 kesan dihête çapkirin. Di demekê de pirtûkek ji bo 15,000 Ewropiyan dihê çapkirin. Û firoşyarekî pirtûkan dibêjîtin, gelek xelk serdana pirtûkan dikin lê kêm kes pirtûkan dikirin. خەڵک زۆر عەجلی یانی بڕۆ زۆر سەردان دەکەم بەس تەمەشا دەکا دەرێ پێ ناکرا یانی چاوەڕێ دەکا هەتا مووچەی وەگری ئێ وەریش ناگری هەر چاوەڕێ دەکا و تەمەشا دەکا مانگانە دێ سەردان دەکەن هەر پێشتر هەموو هەفتان داهات کتابی دەکرد بەس ئێستا کە مانگانە دێتن بەس تەمەشا بزانین چ هاتیە هەتا گەم وەری گرت بێ مووچەی وەگرت بێ بکڕی بەس تەمەشا دەکا مووچەکەی وەرناگری ئێ چ بکات. Hindek ji ronakbîr û nivîseran jî dibêjin, divê li Herêma Kurdistanê gelek giringiyê bi xwendinê û pirtûkê bidin, da ku ji hemî bîrtengî û paşkeftinekê dûr bibin. Ew cudahiya di navbera miletê xwendewar û miletê nexwendewar de wekî cudahiya şev û roja ye. Ji mêje jî Cegerxwîn gotiye, Bes e milet li te şerm e heta kengî di xew da bî. Di bin destên neyaran de hejar û dîl û kula bî. Eyas Abdullah NRT, Hewlêr.